Niha berê xwe dime cem birêz Elî Ehmed Mame yek ji we penaxwazên ku li navbera sînorê Bîlarûsya û Polonda de asê mane da ku em rewşa we bizanibin niha ketine çi rewşê de ku beriya du sê roje her birêz Elî bi me re beşdarî kir. Mamoste Elî dembaş beriya hemû tiştekî. Dixwazim dawîn zanyarî derbarê çarenivîsa wan kesên ku biraziyê te jî di nav wa de bû niha çi ye di çi rewşekê de ne? Serçava serseram êvara te û temaşevanê te yên hêja jî têt hev bi xêr. Gelek spas. Wek berî du roja em careke dîtir bi hev dû re bûn. Rewşa wan e kê û wed'ê wan e kê wek berê ye tiştekî nû tê de nîne. Hîn di xebata de ne, hîn di daristana de ne, hîn di bin barana de ne, hîn di bin sermayê de ne. Lê tiştê nû ge îro çê dibe, îro belkî we dît jî ke di gelek vîdyo hat ê go neşir dibin ser wesailê tewasula îctîmaî û ser înternetê, belkî îro ewel dehayê û qurbana qurbanê go têne danîn di problemê neqeba dewleta û siyasetê dewleta îro hinek mirî ji va kesê hanakê hinek dimirin, dibelişin dimirin piştî 15 roja piştî 10 roja muqawema we nake nema karin li ber sermayê û li ber birçîbûnê weke dibêjê xwe bigirin yanî xelas taqa we nake istinfaz bû îro yanî ev her du dewletê hanakê musahemê di cerîmeke de dikin cerîmeke gelekî mezin û ev Kesê ha bi seda bi hezarana di neqeba sînorê her du dewleta de ne dihêlin ne pêş de herin û ne paş de vegerin. A dîtir îro istifzazek yanî ji demîrê alemê sax re çêdibe. Ez dixwazim tu bisekinî te amaje bi jimareka mezin de. Berî wê neke. Ev ê ku îro jiyana xwe ji dest daye ew penaxwazê navbera sînorê Bîlarûsya û Polenda de. Ji wê grûpa ku Brezîlê te di nav we de bû, ev yek û ya duê jî te got ku bi sedan û hezaran penaxwaz di wê tê de asî mene. Yanî ev jimara rasteqîne ye? Zanyarî ye li cem te? A ji ber vîdyohatê ge neşir dibin. Ev na evê ku hatiye wek dibêjê miriye canê xwe ji dest daye ne di nefsa grûpê de lê di vîdyohate de min dît. Îro yanî dibekir yebdû yek ji va kesa bi almanî zanê. Dibekir digo Polen, Polen, dî zeman îst tut. Yanî ev zilam dimre, raşte telefona xwe û disewiran sûretê wî nakê digirt li ber bota wî, li ber cezma wî ev însanê hanakê dimir û sûretê wî digire. Îro di qanûna almanî de haleke halo yekî li ber mirinê ew dimre û tu sûretê wî nakê bigire cerîme ke. Ev wek dibêjê eskerê hanakê lazim e bêne qedimandin mihakima de, muhakema wanakê bibe. Li ber çavê wanakê alem jiyana xwe ji dest dide, ew dirajin mobaylê xwe, ew musahim in, ew sebeb in di mirina wanakê de, sûretê wanakê digirin ji bedê re ga arîkariyê bi wanakê re bikin yan musaedekê bi wanakê re. Dawîn car te peywendî biraziyê xwe re kir. Çi demekî bû û çi ji te re got? Dixwazim tu yê bidê xuyakirin. Axir wek dibêje îtîsala wî neke û îştixaliya wî neke ne bi min re bû ji ber ji duh ve wek dibêje şahinê betariya pîla mobayla wî neke xelas bûye şehna wî neke xelas bûye. Vê sibhê belkî bi bavê xwe re dabû standibû, dengê xwe jê re şiyandibû di riya mobaylê hevalekî xwe re. Belê. Ino hîn em sax in, hîn em sax in. Berî du roja hinek xwarin gihaye wanakê, belkî wilo piçek qewet daye wanakê. Lilesef yanî mixabin. Kî, kî ew xwarin gihandiye we mamoste Elî? Kî ew xwarin gihandiye we? Aliyê Bîlarûsî yan aliyê. Ez pê de têm. Aliyê Bîlarûsya Hinek xwarin di rêya Qubat me re mixabin yanî xwarinek bi sih euroyî 1300 dolar ji wan standine. Yanî belkî heqê wê sih euro ye ew sih dolara 1300 dolar heta gihandine wanakê alîkî dîtirê ve hevalên wanakê berî niha xwe xilas kiribûn li findeqê bûn li otelê bûn li do ji wa berî sê roja muxamerekê dikin Xwarin nêdikirin û derbasî hidûd dibin ji bo bigihênin wanakê bigihênin hevalê xwe lê ev sê rojê we her du şexsa we kesa windayîne di daristanê de cihê wanakê nexuyaye. A dîtir yanî berê kêlîkê ez ser meselekê sekinîm. Heger DAIŞ û evê irhabî miletê me dikuştin bi kêra û bi şûra, îro li pêşiya vanekê hikûmeta Polonî, belkî ez bi vê gotinê ez ciza jî were ser me, ez îro li Almanya dijîm lê ez ê bêjim yanî çi ferq e li pêşiya cezma te insanek were kuştin û tu sebeb bê di mirina wî nakê de tu birçîbûnê û sermayê wî bikujî ew tu bi kêrê wî bikujî bi kêrê belkî deqek bê di do bin sisê bin ji ezabê xwe xilas dibê. Ev kesê hene ev 15 rojê wana ke daristana Delçola di bin baran û di bin sermayê de kesê ku ev qewanîn birayê Mehmûd ser qewanîna ştexilî û hiqûq el însan ev meselê hene hemî ticaret e ebeden ne zêdeyî wê nake ku mesele tê ser mesalihê Kak Elî Kak Elî niha bes li vê derê. Niha ev ê ku mane asê di nava daristanan de biraziyê te jî yek ji. Yanî hewl nadin muhawele nakin xwe bigihêne Bîlarûsya yan xwe bigihêne Polonya. Yanî dema ku xwe bigihêne sinûrê wan nake esker wa digire çi ji wa dikin? Birayê Delal cara pêşî muhawele kirine du roja di xabê de mane careke dî vegere hene Bîlorûsya Findiqê û dîsa Bîlorûsya bi zîla û xistine zîla de zîlê eskerî û careke dîtir ew nake avêtine mentiqa Muherrem. Simsarê we xwestiye wan nake xilas ke muheribê wan nake çar saeta daristanê de meşîne gihana wek dibêje cihêga tirmbêl pêşiya wana van deh deqa bi tirmbêlê dimeşin eskerê bolonî wa digire careke dî wa divegerêne daristanê şeş saeta careke dîtir bi meş lê dixin di nav Baranê û di nav golê avê de û mustenqeate de digihine hidûdê Bîlorûsî careke dî tir wanekê divegerênin. Her diçin vî alî we divegerênin, her tên vî alî wanekê divegerênin. Yanî ev kesê hene êsîr in. Cerîmek munezam, muxetet, bi en sabiq tesmîm û israr ji her du terefa çêdibe, xîlafetê xwe di serê va kesê hene kêre Derbixin bi mirina wan nake. A dîtir Bolonya dewletek ji îtîhad ji kerema te ez dixwazim vê nuqteyê jî ez şîrove bikim. Bolonya dewletek ji îtîhad Ewropî ye û va mumaresatê hena bi heqê va kesê henakê dike îtîhadê Ewropî heta roja îro ilmê min tê de nîne dewletekê ji wan nake wek dibêjin îdana vê mumaresa hena û vê teserufa hena ji qîbelê hikûmeta Bolonî Bi heqê va keseyanî. Baş e kak Elî. Bi min re bimêne. Dubare veger cem te. Dixwazim Elî dixwazim dawîn ji cem te bibirim. Banga we yanî niha çare çi ye? Hûn çi dikin? We çi tevger kiriye li welatê Elmanya? Yanî we tiştek kiriye weke malbata yek ji wanakê birazî te ku navî Vedan e eger ez neşaş bim. Belê, belê. Birayê Delal ez dixwazim mamosta Mehmûd re bidim xuya kirin. Yani ev grûpê ku tev de derketine ev dozdehê heyvê ve belkî heta vê kêlîkê jî hinek di vîza wanakê ya Bîlorosî di pasporta we de heye. Yani çend carê vegere hene Bîlorûsya û careke dî ew vegerandine. Hîn ev vîze hene kê di pasportê wane kê de mewcûd e yanî xelas nebûye. Bi mane inu ser erdê vê dewletê ev vîze heq didê wane kê madam vegere hen piştî wek dibêje mentiqa muherrem û sînor gerek vêce hur bin inu bigerin û karibin vegerin welatê xwe û îro jî kê wextê ge ev vîze hene xelas bû. Tiştek tebîî tirajê we xeywa mcûda wanakê nema ser erdê te nema meselek şer'î qanûnî tu bêjê wanakê tu berê wa bidê metar bê veger welatê xwe emma tu wa bixê neqeba di sînora de tu wa bavêjê ber mirinê li vê dirê cerîma ku bi heqê însaniyetê dibe û bi heqê mirova dibe. A dîtir inu tiştê me kirî li vê derê li Ewropa belkî cara din jî ke ez ser sekinîm Gelek munezemat me wek dibêjim ji wana kere nivîsan, ji wan ser sifehatê way Facebook, ser emaîlatê wana, mewaqî'ê wana ke Mufewidîye el-Ulya li Hiqûq el-Însan, Munezemet el-Umem el-Mutehîde, gelek wek dibêje eşxas û wê ku cihê wa heyî li vê derê diriya kesin Elman re, dostin Elman re me emaîl ji wana kere şiyandin, e'daen di berlemanê Elmanî de, di Bundestagê Elmanî de, Serekwezîra wîlayeta Rheinland-Pfalz a ku ez lê îro dijîm û berlemanê wê nakê û xwarzêkî min jî ew jî kê bi dewra xwe li Vienna we nakê wek dibêje. Bi va munezema te re. Bersiva we ji we re çi bû mamoste Elî? Bersiva. Heta vê kêlîkê weke ku ez û te niha bi hev re diştexin heta vê kêlîkê herfek tenê gotinek tenê bersiv ji mir nehatiye yanî. Gelek spas ji boy birêz Elî Ehmed mame yek ji kesên ku asê me navbera Bîlarûsya û Polonya de û gelek spas ji boy mafnasê Kurd Mehmûd Kalo ku hûn bi min re bûn. Gelek spas.